Em ê behsa rewşa dawiyê ya Dêrhafir û Meskenê bikin. Bi taybet ev çend roj in çeteyên hikûmeta demkî û him jî yên girêdayî dewleta Tirk hêzên xwe li beramber van her du bajarokan kom dikin, zêde dikin û gefa êrîşan dixwin. Hevdemî wê jî helbet êrîşan pêk tînin, bi taybet li dijî deverên binesaziyê yên xelkên van her du bajarokan him jî derdora bendava Tişrînê. Ji bilî van êrîşên dijwar yên ku li wê derê pêk tînin, balafirên bê mirov yên dewleta Tirk gelekî li wê derê difirin. Bi vê yekê çeteyên hikûmeta demkî li Dêrhafir binesazî û cihên şêniyan dikin armanc û ziyaneke mezin li wan dikin. Çetên hikûmeta demkî ya Sûriyê û çetên El Emşat, El Hemzat, Sultan Murad û Nûreddîn Zenkî bi domdarî êrîşî bajarê Dêrhafrê dikin. Her wekî tevgerên bi goman yên çetên hikûmeta demkî li derdora Dêrhafrê û Meskenê heye. Qasedê jî rewşê ji nêz ve dişopîne û li gorî rewşê tevdigere. Emşat û Hemzat û Nûreddîn Zenkî xwe li derdora Dêrhafirê bi cih kirine ku li dirêjiya 78 kîlometr ji Miskenê heta Dêrhafirê ê aliyê wê yê bakur, ê xerbî û ê başûr xwe bi cih kirine û bi riya mokêtan, bi riya rokêtan û bi riya teyarên bê mirov ê întiharî navenda bajêr û gundên derdorê wê armanc digire. Çeteyên hikûmeta demkî ya Sûriyê ku dewleta Tirk wan perwerde dike, berbanga îro bajarê Dêrhafrê tobaran kir û milkên şêniyan kirin armanc. Di encama êrîşan de zirarên mezin li mal û milkên şêniyan bûn. Welatiyên bajarê Meskenê ji bo me ragihandin ku ew daxwaza jiyanekî bi ewle dikin. لا بدنا دمار بمسكنه ولا بدنا حروب بدنا بس الامان لهالبلد ولهالشعب كليته بدنا شعب سوريا كله واحد بدنا نتجول وين ايش بده يصير فينا وين نروح بهالبرد الله يبعث الامان. Ji wê zêdetir, îro herî kêm şeş caran çeteyan bi dronan êrîşî herêma Tişrînê û gundewarên wê kirin. Çeteyan li girê Sêriyetêl û gundê Qişlê yê derdora bendava Tişrînê bombebarandin. Tevgera dronan jî li bendava Tişrînê û gundewarên wê her didome.